Em jî weke gelê Tirbespiyê ji roja seferberliyê hatiye elankirin em jî li qadan e. Em piştgiriya hêzê xwe dikin. Ji bo ku êrîşine gelekî giran ser Rojava hatin ser îrada gelê Kurd. Ji vê qadê he jî em jî bang dikin hemî gelê xwe li hemî parçên Kurdistanê îro ser piya bin li hemû ji derveyî welat her Kurdekê ku hebî li ku dê bê ji bo roja hebûn û tunebûnê ji bo roja rûmetê ye. Heke îro em xwedî li xwe dernekevin û ev roje destê me herin. Wek miletê Rojavayê Kurdistanê bi taybet ji Hesekê ya rengîn heta Dêrka rengîn em hemû parastina taxê xwe dikin. Me seferberlî elan kiriye. Em wek milet, wek dayik, wek ciwan, wek hemû kesên miletê di ku di vir de jiyan dike kurdê xwe ve hemû kesê ku dilê we ji bo vî welatî lê dixe îro em derdikevin kolana.